Dadgeha Bilindya İsrailê roja yekşemê dest bi gohdana serlêdanan kir yên ku li dijî damezrandina hikûmetek ji hêla Benjamin Netanyahu dema ku rûbirûyê dozên tawanbarkiriyê ne. Doz ku ji hêla 11 dadgerên navdar ve tenirxandin li ser pirsa gelo siyasetmedarek ku dibin suçdarkirinê de be dikare hikûmetek ava bike disekine. Mijarek ku kanûna İsrailê bi eşkere qedeqe nake. Netanyahu di destpêka vê salê de bi sûcên bertilgiriyê, xapandin û binpekirina baweriyê hate tawanbarkirin. Lê Netanyahu tevahiya tawanan red dike. Tevî ku li İsrailê tedbîrên bo vîrusa korona didome, xwepeşender li derveyê Parlemena Welatkom bûn da ku dadgehê ku bi rengek zindî hate weşandin temaşe bikin. Berpirsê xwepeşandanê Yişha Hadas Husa got, em pir hêvîdarin ku dadgeha bilind biryar bide ku nabe ku Welatek Demokratîk ya Mîna İsrailê destûrê bide ku kesek bi bertilgiriyê tê suçdarkirin bibe serokwezîr. Heke dadgeh biryar bide ku Netanyahu nikare bibe serokwezîr, dibe ku İsrail bikeve nava aloziyek siyasî û dibe ku di nav 12 mehan de bo cara çaremîn hilbijartin pêk werin.